Merheba guhdarên Podcasta Azadiya Welat. Em ê îro jî bi mijar û naverokeke cuda li pêşberî we bin. Wek tê zanîn ku di ser komploya navneteweyî ya 15 Sibatê de 27 sal derbas bûn. Em ê jî îro di vê podcasta xwe de hewl bidin ku ji aliyekî ve berê xwe bidin komploya 15 Sibatê lê li gel vê yekê ew komploya 15 Sibatê çawa vale hate derxistin. Bi taybetî di aliyê piştî ku Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan di sala 1999 de roja 15 Sibatê li girava Îmraliyê hate hepskirin de dur de pêvajoyeke di aliyê nivîskî de, di aliyê fikrî de, di aliyê teoriya ku ava kirî de û her wiha pê re pratîkeke çawa hate avakirin, em ê hewl bidin îro di vê podcastê de balê bikişînin ser aliyê wê yê nivîskariyê, aliyê ku berhemê derxistî, berhemê ku bi gelan re, bi taybetî gelê Kurd û gelê Rojhilata Navîn re hatî parvekirin. Em ê hewl bidin îro berê xwe bidin parêzname, nivîs û fikrê Rêberê Gelê Kurd ku çi parve kiriye me re. Em ê ser vê mijarê jî hewl bidin ku îro bi yek ji hevalê xwe, yek ji xwendekarê hem di beşa felsefeyê de hem jî di gelek aliyê teoriyên cuda yê cîhanê de jî ku gelek xwendinên xwe kirine, yek ji hevalê me yê welatparêz Seyfetîn Îpek re em ê hewl bidin bala xwe bidin li ser parêznameyê hatî nivîsîn hem di pêvajoya Îmraliyê de, di pêvajoya tecrîta di Îmraliyê de ku çi berhem hatin nivîsandin, kîjan parêzname hatine nivîsandin, hem jî beriya wênakê Rêberê Gelê Kurd kîjan parêzname nivîsîbûn, kîjan berhem nivîsîbûn, em ê berî xwe bidin vanekê. Û her wiha em ê berî xwe bidin berhema dawî ya ku salek berê di vê pêvajoya aştiyê de bi navê Manîfestoya Civaka Demokratîk û Aştiyê de nivîsîbû, berê xwe bidin naveroka wê û girîngiyê wê nakê. Belê hevalê Seyfî ez dibêjim tu bi xêr hatî ser çavan hatî. Merheba, zor spas hevalê Berîvan. Bi rastî ez jî destpêkê de nê spasiyê xwe hem bi şexsê we hem bi şexsê xebatkarên azadiya welat pêşkes dikim. Ji bilî vî jî çand we gotî ev 15 Sibatê hefte ku em derbas dibin 27 salê xwe davî kir. Em jî ev komploya navnetewî û dewletên hegemonîk şermezar dikin. Bi rastî çand ku we çarçoveyek û vekirî li ser fikrên Serok Rêzdar Abdullah Öcalan û paradîgmayê wî em bêjin teoriya wî gerew hin merheleyan de ne mirov piçek hem penase bike û nirxandinan bike li ser vê em piçek sekinin. Belê yanî beriya wê nakê bi rastî çûsa destpêka wê nakê de jî mihnekî hewl da ku ez barê bikişînim em ê îro behsa çi bikin. Têdî niha em di salvegera komployeke navdewletî ya ku 27 sal berê li ser rêberê gelê Kurd pêk hatibû de îro gelek aliyan de em bêjin gelek ji van aliya ve tê destgirtin û tê axaftin. Lê dema em berê xwe didin bi rastî jî li ser parêznameya Ew fikrê ku em bêjin îro li gelek zanîngehê cîhanê jî wergera we hatiye kirin, îro em bêjin mînaka Rojava, mînaka Şengalê, li Bakur, li Başûr, li gelek ciyan ku em behsa fikrê Rêberê Gelê Kurd dikin lê dema mesele dibe naverok em di wan dera de disekirin. Ji ber wisa di vê podcasta me îro de jî em dixwazin ku bi te re li ser vê meselê bisekinin. Ez dizanim ku di gelek aliyê xwendinê de te berê xwe daye xwendinên felsefî jî, te berê xwe daye Felsefeya cîhanê kî çi dike, çi gotiye, di nirxandinên vanekê jî dike û pê re jî te parêzna bi sala ye te parêzname jî xwendine û herî dawiyê te manîfestoya dawî jî xwendibû. Vêce di vê çerçoveyê de beriya ku me bikin ez dixwazim ji bo destpêkê beriya pêvajoya Îmraliyê, pêvajoya destpêka PKK'ê de Rêberê Gelê Kurd hem gelek berhemên ku wekî ji axaftinê wî yê di akademiyan de hem jî pişt re bi awayekî nivîskî jî gelek berhem hatin nivîsandin. Beriya pêvajoya Îmraliyê ez dixwazim tu balê bikişîne ser wa berhemê yê pêşiya wê nakî an jî ji bo destpêkê te ji me re bêjî çi kerem bike. Dubare zor spas. Bi rastî yanî çand we gotî lîteratura em bêjin zanistên siyasî anku civakî anku felsefê danî Bi nirxandinekî em bêjin bêjin ya hin carinan diyalektîkek heye bi rastî ya Rêzdar Öcalan jî em bêjin berhemên xwe tevahî danê bi şêwazekî diyalektîk merheleyekî diyalektîk de derbas dibe. Em bêjin destpêkê wek anekdotek dikarim bêjin yanî şêwazekî çawa parêzname hatiye kirin û ango em bêjin wan nîşeyên xwe çawa pênase kiriye. Yani em bêjin hiqûqnasekî ya Fransî mesela Jacques Verges bi pirtûka xwe ya parastin êrîş dike de li vir nirxandinek dike wek em bêjin diyalektikekî Rêzdar Ocalan jî heman tarzê diçe. Jacques Verges bêjin ku mesela parastin heger kesayetek tine biparêze bawayekî parastinek nabe. Pêwîste ku parastin li hember dadgehan wek tarzekî edebî be, tarzekî siyasî be, tarzekî felsefî be û civakî be. Dema ku em parêznameyên serokatî mêze dikin heman astê danê merheleyek de derbas dibe. Lê nav xwe danê em dikarin penaseyekî cudatir jî bikin. Beriya girava Îmraliyê de wek em bêjin pirtûk û manîfesto em bêjin hatiye nivîsandin merheleyek diyalektîkek cuda ye. Piştî gireva Îmraliyê ew tecrîd û komploya navnetewî danê astek cudatir heye, teşhîrkirinek cudatir û parêznameyek cudatir heye. Lê herî dawî danê em bijin manîfestoya ku 27 Sibatê bangawaziyê piştî hatî nivîsandin wek navê civaka demokratîk û aştî danê diyalektikek cuda heye. Lê min divê ku em destpêkê mesela em bijin Tevgera Azadiyê sala 1978 de dema ku destpê kirî wî meriyetê danê Rêzdar Abdullah Öcalan wek em bêjin navê Kurdistanê de riya şoreşê. Li vir em bêjin zaten çarçoveyek diveke merhela Kurdistan çi astê dane, dagirkerî çi astê dane, pergal em bêjin dagirkeriyek çawa kiriye, gelê Kurd li hember vî çawa tev bigere, ciwanê Kurd çawa tev bigere, li ser vî çarçoveyek diveke, yani tarzekî bi şoreşgerî Serokatî bi xwe jî dibêje yanî bi meriyeta reel sosyalîzmê danê fikrên marksîzm û em bêjin enternasyonalîst danê li ser vî diyalektikek yan ponijandinekî cudatir jî heye. Li vî çarçoveyê kêm zêde tête nivîsandin jî. Piştî em bêjin heman demê de işte hevdîtinan danê wek em bêjin ji bo perwerdeya em bêjin tevgera azadî danê peyamek dide. Piştî van mesela li ser rexneya em bêjin tevgera demokratîk û çepên tirkan ranê wek em bêjin pirtûkek berhemek ye 91 danê hatiye nivîsandin. Pirsgirêkên olî mesela ji ber ku civata Kurdistanî bi xwe wek em bêjin bi îslamiyetê danê bandora oldariyek heye lê li vir serokatî bala siyasal îslamê em bêjin em ku îslama siyasal hatiye çi astî danê ya da em bêjin Destpêka oldariyê bi xwe çi bûye, heqîqeta wî çi bûye li vir lêgerinek dike, wek çarçoveyekê wisa diyar dike. Piştre em bêjin dîsa Kurdistanê danê li hember îxanetê û hember îxanetê danê tarza şoreşgerî çawa be. Ji ber ku ew jî mesela kesên ku dîsa hişmendiya dagirkerî li Kurdistanê de em bêjin astekî cudatir çêkiriye. Mesela dema vî pirtûkê mêze dikin heman tarza ku ya Frantz Fanon Li Cezayirê dinê ya desthilatdarê Fransizan li hemberê dagirkeriyê çi astek daxistibe li civakê pûç kiribe wek em bêjin îxanet nav xwe de daxistiye. Li heman tişt Kurdistanê de jî pêk hatiye li Serok Abdullah Öcalan vî jî teşhîr dike li hember vî gerem li çawa tarzekî tew bigere berhemek wisa jî heye. Ji bilî wê em wek berhemek şeşemîn dikarin bindirxînin, ew jî heta sê berheman xwe re ava dibe, yanî çawa bijîn. Yanî li vir danê serokatî em bijîn wî sê berhemê danê sal nodê heta sal 93yan danê cilda yekem, duyem a sêyem çarçovek diveke kese çawa bijî. Yanî li vir mexsed û armanc Li kesên ku li hember dagirkeriyê merheleyek de derbas bî wek mejî, wek ehlaq, wek sûd ponija em bijin xirabkirinekî, pûçkirinekî heye. Serokatî li vir ev teşhîr dike wek alternatîfekî mirov çawa tev bigere penaseyekî vî dike. Ya davî mesela beriya girava Îmralî danê pirtûka em bijin davî çareseriya demokratîk û pirsgirêkên Kurdan. Yani wek fikir ber bi roja me ve tê belê belê ber bi pêvajoya demokratiyê. Belê ji ber ku zaten ew pirtûkên wî demê jî xwestin merheleyekê em bêjin wek müzakere bêjin wek pêvajoyekî çareserkirinê de hin carinan gotinên hem polîtîkên hem siyasî in hem teşhîrkirina pergal û sîstemekê heye. Salê 98 de heta wek girtina ya da em bêjin kompleya navnetewî dewletên desthilatdarî ji Sûriyê derkeve berê xwe didê Ewropayê. Belê belê wî merhelê de hatiye nivîsandin. Ev pirtûkên em bêjin li gorî me bêjim asta yekem in. Ji ber ku. Vî astê danê hem tarza şoreşgerî berdewam dike, Kurdistanê de astek cudatir heye û pêvajoya Rojavayê de heye, cudatir pêvajo hene. Li piştî em bêjin komploya navnetewî anku dewletên hegemonîk li vir işte parastin bi xwe şêwazek guhertinek dike. Ji ber ku hem ev komplo heye, ji bilî komployê zaten hilweşandina reel sosyalîzmê ya SSCB de ne qeyranek derdikeve. Zaten Rêzdar Abdullah Öcalan manîfestoyê xwe bi xwe jî penase dike. Ji ber ku ev qeyran yanî tevahî cîhanê de ne em bijin wek mejiyên çepkir de ne hilweşandinek çêdike. Ev heman demê işte Çînê dibe û Kubayê dibe, wan deran jî dibe, li Kurdistanê de jî bandorekî mezin dike. Ji ber ku ev bandor çawa ne? Naskirina dewlet, naskirina netew-dewlet, naskirina modernîtê, naskirina pergala navnetewî danê. Li van deran danê fîkrên ku teorîze kirin danê hilweşandinek çêdibe. İşte ferqa Rêzdar Öcalan ya li gorî lîteraturê cudahî li vir derdikeve. Lîteratura sosyalîst. Belê belê lîteratura sosyalîstanê ferqek cudatir tê ji ber ku li vir serokatî van em bêjin destpêkê de tirake işte pirtûka em bêjin mesela destpêkê em dikarin bêjin ser Kurdistanê de ya bandor kirî işte dîsa dubare pirsgirêka Kurdan û çareseriya demokratîk. Li vir Rêzdar Öcalan mesela pênaseya vî dike mesela dîsa ya pergala dagirker ya em bêjin nav netew devlet li Kurdistanê de çi hatiye çi astê danê dagirkerî çi kiriye û înkar, asîmîlasyon, îmha polîtîkayên wan tevahî teşhîr dike. Li ji bo Kurdan, ji bo gelê Kurd an ku gelên cudatirê bindest tevahî jî li hember gelên serdest an ku pergala serdest li van ranê em bêjin wan pirsgirêkan çareseriyekî peyamek dide. Dûvre mesela em bêjin parastinekî gelekî me gotî işte 2004an danê ev pirtûk jî taybetmendî xwe li vir dirake ji ber ku hember dadgeha AHİMê ji wek teşhîrkirinek ye yani ew çand destpêka me gotiye işte Jacques Vargas dibêje parastin heger tarzek edebî be tarzek siyasî polîtîk û ehlaqî be Li vir da parastinek e. Li vir Rêzdar Öcalan bi şexsî tiştê ku xwe kirî parastinek nake. Tevahê rastiya gelê Kurd de ser civaka Kurd belê belê ser civaka Kurd ama tiştekî nûjen ne dîrokî tirake. Destpêkê tirake heya demên nû ji ber ku em bêjin ya raperîna Tevgera Azadiyê ya 29 e. De beriya van raperînan çi astê de bû yanî ew Çawa hate tasfiyekirin, valakirin wan tevahî girêdayiya wî dewletên desthilatdar navnetewî re dike. Ez vir de vî dixwazim bêhnokekî bidim ber. Belê. Te bal kişande ser xaleke girîng, em dûr de wekî şêwe jî bisekinin wê baştir bibe. Niha te behsa wekê kir ya, yanî wekî şêweya ya Rêberê Gelê Kurd ku çawe wekî tarzekî şêweyekî ku ji destpêkê ji destpêkê de ji destpêka dîrokê dest pê dike û wekî şêwe têne li ciyekî disekine de dema ser wê rengê parastinê tenê parastineke şexsî na ji destpêka dîrokê û li ser civakekî diçî. Dema mirov di vî alî de wekî şêwe lê meyze dike li cîhanê mînakê bi vî awayî wekî feylezof wekî kesê ku di girtîgeha de Parastina gelê xwe kirî an jî mînakê bi vî awayî hene gelo derketine pêşiya me? Yanî belê, belê heman mînak hene lê em van mînakan herî dawî de jî dikarin bidin. Ji ber ku mînaka işte Gramsci mirov dikare bide ji ber ku Îtalyayê heman merhelê de derbas dibe ew li vir em bijin wek parastinek rasterek nabe zî wek teoriyekî analîzkirinek jî heye. Li heman merhelê de dîsa Antonî Negrî jî mirov dikare şîrove bike. An ku em bêjin Nelson Mandela jî şîrove bike. Li vir danê em dikarin hanê ya girava Îmraliyê danê tiştên ku hatin nivîsandin me divê ku çarçovayî çek diyar bikin. Li hember dadgeha Tirkan, li hember dadgeha AHİMê li parastina gelekî dike. Li vir danê ama dema vî dike li ser kesayetî ne. Yani ew tevger çawa derket, li hember çi derket, şert û merc çi bû. Wek diyalektîk yani tiştekî xwezayî ye. Eger polîtîkayên înkar, asîmîlasyon, îmhayê hebe, parastina kesayetî an parastina civakî de ew ji xwe awayekî bi diyalektîk derxîne holê. Li ber vî danê mesela ew bi tevahiya diyalektîka xwe derxîne holê. Piştrastem ya belkî pirtûkan danê herî navdar wek îro em bêjin cîhanê danê. Belkî dehan bêhtir zimanan hatî wergerandin ango hin akademiyan de hatî wek wêneyekî, wek dersekî hatiye şîrovekirin. A ku em bêjin çepên cîhanî, kesên ku enternasyonal an sosyalîst xwe re bêjin ku wek sersekinandin taybetî manîfestoyên şaristaniya demokratîk e. Ew berhem jî wekî hûn zanin 5 cîldan xwe daye naskirin. Em niha derbasî pêvajoya ya Îmraliyê dibin de ya pêvajoya beriyan derbasî dibin ez dixwazim hinekî din binê ew kêm xêz bikin wê demê hevalê Seyfî. Bi taybetî wekî wan berhemên destpêkê ku heft nêzî wekî heft berhema tenîşe jî girtine yê beriya Îmraliyê. Di wir de dema ku wisa mirov berê xwe didê teva ji bo civaka Kurd, ji bo gelê Kurd, ji bo gelê Rojhilata Navîn em dikarin vê meseleyê xwe bikin. Çi rêyeke çawa li pêşiya Kurda vekir? Ez dixwazim hinekî tu di vir de şîroveyekî jî tevlê bikî. Yanî ya destpêkê. Ji bo yên destpêkê, ji bo heft berhemê destpêkê dema ku wisa mirov li tevahiya wê meyze dike, Gelo ji bo gelê Kurd rêyeke çawa hate avakirin? Yanî li vir tevahî em bijî em bijin tevahî dema mirov kov bike rastiyekî hatibe yanî serokatî bi xwe jî bêje navê vî gelê jî hatî bibîrkirin ew sloxana ku dest pê kirî ango bêjin sloxana dîsa dest pê kir gotî Kurdistan li wek em bijin statuyê dagirkeriyê dane li vir danê divê ku mesele van tevahî parestinan dane ango em bijin manîfesto ando hevdîtinên xwe danê Li vir asta ku gelê Kurd hatiye çi astê danê? Li hember çar parçeyê Kurdistanê de çar navdewletên netewî wek dagirker tevdigere. Yekî de em bêjin îşte parçeya Bakur an ku parçeya Rojava an ku Başûr an ku Rojhilat danê. Pergalên cuda cuda hene. Yek em bêjin wek Baas, sîstemek Baasî heye, yek wek em bêjin sîstemên navdewletî an ku yek alî, yek girtî bandor dike. An ku Rojhilatê mêze dike merheleyek cuda heye. Li serokatî yanî ya da Birêz Abdullah Öcalan li vir van tevahî em bêjin wek merheleya ku hatî li vir danê hat davî em dikarin bêjin nêzîkî 200 salan wek dagirkeriyekî da derbas bûye. Van vî tarzê danê vî dîrokî pênase dike û hatiye çi astê danê li vî vî astê de dû re çawa tev bigerin. Piçek wek em bêjin mantiqekî li vir de heye, wek wek sosyolojiyek li vir de heye. Lê heger ji bo ez pirsgirêk nebe em dikarin mesela ya davî piçek serseknî jî. Divê wê demê ji ber ku hanê bi awayekî ew riya me derkevê holê ji ber wisa ez ketim naberê Ji ber ku demeke ew ke nêzî heft berhem hene û her wiha berxwedaneke ku bi van berhema re jî heye derkeve, niha min dikarin derbasî bibin. Belê. Yek greva Îmraliyê dîsa me yanî bêhna din jî gotiye heman tiştê yanî ya ku em bêjin hin meriyetan danê wek paradîgma wek guhertinek cudatir heta ji bo ji bo wî em dikarin bêjin bi guhertina paradîgmaya an sêyemîn em dikarin bêjin yanî Nirxandinekî wek klîşe ye jî ji ber ku destpêkê danê wek netewdewletiya wek sosyalîzmê piştre hilweşandina sosyalîzmê de fikrek cudatir li greva Îmraliyê de îro merheleyek cudatir heye. Ji ber ku manîfestoya dîsa gotî şaristaniya demokratîk danê pênc berhem hebû. Ev her pênc berhem awayekî hev temam dike. Ji ber ku destpêkê işte şaristaniya işte cîlda yekem li vir danê işte wek dîrokî bêjin işte xwedavendiyê maskê û qiralên weşartî me gotî cudatir işte şaristaniya kapîtalîst yanî kapîtalîzm bandora wî çi ye modernîte bandora wî çi ye û rehekê xwe ku derê tirakiye û rojhilata Ewropî danê çi merhele derketine penaseya wan heye. Li vir van her par pênc parêznemeyan de işte du re işte sosyolojiya azadiyê wek gotî, du re işte rojhilata navîn de qeyrana şaristanî li çareseriya şaristaniya demokratîk ya herî davî işte pirsgirêka Kurdan çareseriya netew demokratîk. Ev hep pênc berhem awayekî hev temam dike. Li vir de ya işte ya herî girîng belkî hemû jî tevahî jî girîng in ama ya serokatî zêdetir bal kêşe işte sosyo azadiya sosyolojiyê ango sosyolojiya azad. Sosyolojiya azadiyê rast e. Ji ber ku li vir de lîteraturek nû ava dike. Ev lîteratur gelek deverên cîhanê jî wek em bêjin fikrek nû tê avakirin. Ji ber ku serokatî li vir wek rexnek hember femînîzmê dike û em bêjin femînîzma ku nav pergalê de hatî çi astê li belê li hember vî işte ber wek fikir yanî berî de jî zaten salên nodî de dest pê kiribû tevgera azadiya nav jinan danê azadiyek bûyîn azadbûyînekî li vir işte wek lîteraturek nû jineolojiyê penase dike ava dike. Dîrokê de nê dagirkirina jinê hem destê mêran çawa hatiye kirin. Li vir ew lîteraturek ava dike, mêrbûyîn bi xwe çawa bûye, nav pergalê de çawa cih girtiye. Teorîzeyekî nû çêdike, heta dawî de bêje ev berhem ji bo hevalê jinên jî penaseyek wisa heye. Dûra. Û têgeha jineolojiyê cara yekem tê Belê, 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 karan. Li wê derê jî gerem mirov binê xêz bike. Ji bilî vî rexneyek wek em bêjin lîteratura de em bêjin akademiyên felsefeyan siyasetmenderê heyî jî heman rexneyê dike. Wan penase dike işte Marx çawa çi meriyetê aniye, Engels çi meriyetê aniye ango Michel Foucault ango Immanuel Wallerstein, Murray Bookchin li ser wan de em bêjin hem eklektîkek tiştek heye dirake Ji bilî wa kesên ku wek wek awayekê nav pergalê de fatisandinekî li vir çareserkirinekî wî jî heye, ew berhem bi awayekî yanî mirov dikare bêje tevayan cudatir e jî. Ji piştî mesela Rojhilata Navîn de qeyrana şaristanî û çareseriya şaristaniya demokratîk. Li vir dîsa îşte pergalê tevayî nirxandin heye. Wek em bêjin beş beş em bêjin teorî teorî tiveke. Li min divê ku mesela bêhtir yani heger demê me jî têrê bike ev berhemên ku me gotî işte ya asta duyem de nê işte girtina greva Îmraliyê piştî wî ya îro em belkî çek zêdetir bêhtir niqaş bikin ji ber ku pirtûka Manifesto Manifestoya Civaka Demokratîkê Aştiyê wek em bêjin tevahî danê wek kurte digire. Ji ber ku ya rêzdar Ocalan dike destpêkê heya îro çi hat bite nivîsandin li vir şîrovekê heye şîrovekê cudatir li gorî demê xwe Daneheva teva ya. Belê daneheva teva ye li xwe nûjen dike jî. Wê demê tu hevoka xwe bi dawî bike em vê beşa podcasta xwe bi dawî bikin em ji bo yê heftiya bê em podcasta em ê ser ji bo navaroka Manîfestoya Civaka Demokratîk em ê li serê bisekinin. Ji ber wê jî em dikarin niha wekî gotina tey dawî li ser ya vê beşê bike em vê podcasta xwe mê biqedînin. Hevalê Seyfî yanî ji ber ku mijare me mijar li serê xwe hinekî mijareke mijarê girîng e parêzname bi rastî jî heta niha kesî bal nekişandiye ser we. Em dixwazin hê zêdetir bi awayekî hûrgulîtir em li ser wanekê bisekinin. Bila beşa me ya din bimêne wekî beşa dudu podcasta heftiya bên de. Em ê bi taybetî berê xwe bidin Manîfestoya Civaka Demokratîk û Aştiyê. Naverokê wê, xalên wê, girîngiya wê ya heyî ji bo pêvajoya niha, pêvajoya Rojava, pêvajoya Şengalê bi taybetî ya ji bo pêvajoya niha ku di şert û mercê îro de Kurdistan tê de, Kurd tê de dijîn çi ye? Em ê nekî balê bikişînin ser vê yekê û her wiha ez dixwazim vê jî yanî wekî ew kê wekî danehevekî ti jî li ser va berhema dema mirov berê xwe didiye heft heb yê beriya wê piştî wê nakê neh heb di pêvajoya li hemberî komployê li hemberî em bêjin dema mirov berê xwe di 27 salan de Rêberê Gelê Kurd neh heb berhema derîne ji xeynî em bêjin nivîsê ku ew hevdîtinê bi Heyetan re tê kirin ji xeynî vanekê bi serê xwe wekî berhema ne heb xuya dikin. Dema mirov va têve didê ber hevdin wekî dawiyê ji bo vê beşê te dibêje çi? Belê hevalê Berîvan bi rastî çand we jî gotî yanî em bêjin beriya greva Îmraliyê em bêjin wek komploya navnetewî heft berheman kêm zêde mirov dikare penase bike gerçî em hin manîfesto ne hin wek bêjin perwerdê bi tevgerê azadiyê re hin kesan hin caran jî em bêjin wek Ji bo jiyandinê de pirsgirêka Kurd çareseriye wek em bêjin heft berhem em dikarin penese bikin. Ji piştî em bêjin komploya navnetewî danê derxistina ya valahiyakirinê danê ji ber ku awayekî ew komplo bi paraznameyên Rêzdar Ocalan awayekî dema mirov tevahî mêze bike an ku taybetî mêze bike tiştên ku hatî nivîsandî vî derxîne valahî denê. Ji ber ku ev komplo çawa pêk hat, destê kî pêk hat, çi meriyetê de pêk hat, ew paraznameyê xwe danê li ser van nirxandinek dike, nirxandinekî wek dîrokî heye, şaristanî heye, nûjenkirina pergalekî heye, li vir em bêjin paradîgmayek nû xwe derxîne merheleyek danê, ji ber ku Çand me berî de jî gotî ew teoriyên ku çêkirî, paradîgmaya çêkirî, ew ku nexşerêya dayî ber gelê Kurd û tevgera Kurd an ku tevgerên cîhanî de jî wek em bêjin çîrûskekî derxîne holê. Lê em tevahî dikarin mesela çand me jî gotî beşa duyem danê li ser manîfestoya nûjen, manîfestoya manîfestoya. Civaka demokratîk û aştî danê tevahî biçek kurtasî jî niqaş bikin û girîng giringihî bidine ser wî jî. Belê. Zor spas dikim. Wê demê ji bo vê beşê em dibêjin gelek spas malê ava. Ez spas dikim, zor spas. Belê guhdarên Podcasta Azadiya Welat em ji bo beşa parêznameyan em gihaştin dawiya vê beşa xwe. Heftiya dî em ê li ser ciyê mayî em ê li ser parêznameyên Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan li ser parêznameya Manîfestoya Civaka Demokratîk û Aştiyê me bisekinin. Niha bimênin di xweşiyê de.